Heta niha navnîşana wî bi dest nexistiye. Em ê dîsa hewl bidin hewldanê xwe me berdewam bikin. Di nişeyê de dibêje ji bo radyoya Dengê Gel, Merheba hevalên hêja, hêvîdar im ku hûn baş bin. Ez we hemiyan hevalan bi rêzdarî silav dikim. Di xebatên we de serkeftinê dixwazim. Hevalên hêja, min nameyeke amade kir û ji bo hevalên navdar Amed ango Bülent Kaya şandiye. Ji ber ku ez nizanim ew niha li kîjan zindanê yê, ji kerema xwe re hûn li ser radyoyê bixwînin, hem jî ku navnîşana malbata wî li cem we hebe ji wan re bişînin. Hevalên ji zindanê derketiyê dibêjin ku navnîşana wî hinekî hinek malbatan jî dibe ku li radyoyê hebe, li gel wan hebe bi teqez hûn bi demeke kin de ji komeleyê jî eger hebe hûn dikarin bişînin ez ê Kêfxweş bim û hêvî dikim ku hûn bikaribin bişînin. Em hinekî zehmetî bi we didin kişandin, li me biborin. Em li vir hemû baş in, silavên hevalan ji we re hene. Dubare we hemûyan hevalên hêja silav dikim. Di xebatên we de serkeftinê dixwazim. Bi silav û rêzên şoreşgerî 26 ê Cotmeha 2023 an Şahîn Amed. Belê guhdarên hêja jî em ê niha nameya Şahîn Amed ku ji bo navdar Amed şandiye, Bi navê rasteqîn Bulten Qeya ku em nizanin li kî Bulent Qeya biborin li kijan girtîgehê em nizanin niha jî em li vê nameyê guhdarî dikin fermo. Ji bo malbata hevalê navdar Amed Bulent Kaya. Destpêkê ji hemû endamên malbatê re silav û hezkirinên xwe dişînim. Hêvîdar im hûn tev baş bin. Di kesayeta we ya hêja de hemû hevalên hûn dibînin û gelê me yê welatparêz bi rêzdarî silav dikim. Bawer im hewce nake ez xwe bi we berbifirehî bidim nasîn. Ez Şahîn Amed. Hevalê navdar silavê Apê Hecî ji min re şandin. Ser sera û ser çavan Me silavê we girtin. Lê mixabin ez pir bi direngî bersiva silavên we û nameya hevalê navdar didim. Li min biborin. Hûn şertên û mercên me kêm be jî dizanin. Ewqasî sedema dereng nivîsandina min şert û merc û xebatên me bin jî ez dizanim pêwîst nebû ewqasî dereng bima. Hûn dizanin dewleta qirker û dagirker têkiliyên hevalan yên bi derve re asteng dike. Hevalan nikarin radyo, TV, rojname û her wekî din wekî tê xwestin bişopînin. Lewma min jî xwest silavên xwe di ser we de ji hevalên navdar û hevalên din re ragihînim. Ez dizanim ku niha nikarin radyoyê bişopînin. Radyo tenê vê nameyê bixwîne û ji wê jî nikaribin guhdarî bikin. Ji bo wê êdî ji kerema xwe re hûn silavên me Û cewherê vê nameyê bi şêwazê hûn guncaw dibînin ji hevalê navdar re ragihînin. Hevalê min ê hêja navdar merhaba. Bi hestên çiyayî û germahiya hevrêtiya şîvereyên lûtkeyên pîroz te û hemû hevalên ku tu wan dibînî û ji wan re dinivîsî silav û hembêz dikim. Min nameya te ya di dîroka 13 Tebaxa 2020 an de bi derengî bi jî girt. Mixabin şert û mercên me yên danûstandinê jî tu dizanî. Li gel wê tekoşîna ku niha em dimeşînin kar û xebatên me tu jî dizanî. Ji bo wê ez bi gelekî derengî bersiva te didim. Lêborîna xwe ji we dixwazim. Di esasê xwe de şert û mercên zindanê û derfetên ragihandinê xwegihandina we min kêm zêde texmîn dikir. Min difikirî ku em nikarin xwe bigihînin we. Ji ber vê min digot ez binivîsînim negihê heval û min nedinivîsî. Lê her di dilê min de mabû. Hevalan pêşniyar kir ku em di ser malbatê de silavekî bidin te. Min jî ev tişt baş û rast dît. Ji lewma jî ji te re dinivîsînim. Ji xwe te silavên Apê Hecî ji min re şandibûn. Bi vî awayî me rasterast bersiva wî jî da. Hevalê hêja dema em li gel hev bin jî tu jî dizanî û piştî wê jî nêzîkatî û kesayeta hevalan ya ji bo zindanan diyar e. Hûn her dem di dil û bîra me de ne. Ji xwe hûn jî weke qadeke tekoşînê ya bingehî ne. Li ser kevneşopiya Mezlûm, Xeyrî û Kemalan li ber xwe didin. Em di ser sazî û rêxistinên tê zanîn de Agahiyên derbarê we de digirin. Bi sekin û tevlîbûna we em jî moral digirin. Di bin zext û zilma faşîzmê de hûn li rûmeta şorişgerî û mirovatiyê xwedî derdikevin. We di derbarê xwe de nirxandin kiribûn, we gotibû. Li ser bêrdozî lêhûrbûnên we çêdibin. Ev pir baş e. Bi rastî jî li qadên derve xebat û tekoşîna dijwar û pratîk gelek caran destûr nade ku di asta em dixwazin de lêhûrbûnê bikin. Helbet di bin her şert û mercî de xwe perwerde bikin. Lê weke ku em dixwazin ji aliyê bîrdozî û felsefî ve ew veguherîna tê xwestin pêk nayê. Ango em bêjin asta ku îro felsefe, bîrdozî û bandora Rêber Apo li cîhanê bi dest xistiye û ya em diafirînin nayên ber hev. Dibe ku niha weke berê hûn agahiyên nagirin. Lê li derve her ku diçe bandora felsefe û birdoziya Rêber Apo zêdetir dibe. Ji Awustralya heta Finlandiya û Îrlanda, ji Japonya heta Afrîka Başûr û Îspanya, ji Amerîka heta Hindîstanê li çar aliyên cîhanê fîlozof, akademîsyan, nivîskar, hunermend, Rewşenbîr, şorişger û her wekî din ji bo Rêber Apo pêngavek dane destpêkirin. Bi rastî jî weke Kurd şorişger û şagirtên Rêber Apo mirov bê vê şanaz û serbilind dibe. Beriya çend salan bû digotin Kurdan gelê bê parêzer e û dixwestin ku em ji xwe re li cîhanê li parêzer û parêzvanên sexte bigerin. Lê îro jin, xort û gelên cîhanê dibêjin we heta îro anî îdî em ê tekoşîna we pêşvetir bibin. Bi dil û can bê daxwazî û bê berjewendiyan mirov xwe ji bo me feda dikin. Helbet hemû tekoşîna me jî ji bo mirovatiyê bû. Lê tişta ku îro pêk tê rûbarên rûmetê yên mirovatiyê îdî tevlî hev dibin. Deryaya şorişgeran pêlên azadiyê li cîhanê belav dike. Gotineke Rêber Apo weke bandora bespvedana perperîka kuantumîk li parzemînên cîhanê yên cuda bahoz afirandine. Rêxistin û saziyên tekoşer ên cîhanê hemû hêzên azadî û demokrasiyê di bin yek sloganê de meşiyan, qêriyan û gotin Jin çiyan azadî. Em niha di nava serdemên şoreşê de dijîn. Şoreş diafirînin, li tevayî cîhanê belav dibin û dibazin. Belkî niha gelek kes ne di ferqê de ne. Lê êdî guhertina cîhanê dest pê kiriye. Piştî bi dehan salan dema ku dîroka roja me were nivîsandin wê her kes bêje rêbereke Kurd hebû. Li çiya û zindanan felsefeya xwe pêş xist. Kurdistan, Rojhilata Navîn û cîhanê guherand. Helbet ji bo ku ev were gotin lazim e em bi ser kevin û dîroka dijîn bidin nivîsîn jî. Nexwe tu dizanî di dîrokê de gelek tekoşîn hatine jiyîn mafdar û rewane, fedekar û egîdane ne û lê ji ber kêmasiyên cûr bi cûr bi ser neketine. Îro tenê mirov dilê xwe bi wan dişewitîne û dibêjin heyf bû. Yek dersa mezin ku mirov ji dîrokê digire jî ev e. Felsefeya azadiyê ya hatiye birêxistinkirin heqîqeta mirov a çalakî, hêviya serkeftin û serfiraziyê dide mirovatiyê tevî. Em li derve vê kelecanê dibînin û dijîn, em dizanin ku hûn jî vê hîs dikin. Nîqaşên zindanan germ û tijî ne. Bawer im hûn dema xwe baş derbas dikin. Di her kêliyê de afirandinên we çêdibin. Nirxandinên we kirî jî nîşana vê tiştî ye. Lewma zêde pêwîstî bi dirêjkirinê nabînim. We çend wêne şandibûn, spas dikim. Bi rastî jî me bêriya we kiribû. Hevalên li cem we jî hevalê Diyadîn û yên din jî baş xuya dikin. Yek bi yek hemû hevalan di şexsê we yê hêja de silav dikim hembêz dikim. Em agahiyên derbarê hevalê Diyadîn jî digirin. Ji tevlîbûn û sekna heval jî em moral digirin. Bi rastî em li hemberî hevalê Diyadîn mehçûb in. Ji lewra weke tê xwestin me nekarî lê xwedî derkevin bipirsin. Erê her hevalek bi serê xwe hêzek e. Di esasê xwe de pêwîstî bi eleqederiyeke jî tune ye. Lê ji ber ku hûn di zindanê de ne pêwîstî ku em zêdetir li we bipirsin. Gelek hevalên din jî hene ku lazim bû em li wan bipirsin û eleqeder bibin. Lê hûn jî dizanin, rojane em gelek hevalên hêja şehîd didin. Her yek ji wan berdêla cîhanekê ye. Gelek têkilî ji hevalên kevn dizanin. Hin hevalên din jî nizanin û nas nakin. Hinekî jî çavkaniya kêmaniyan jî dibe ev be. Lê ji bo me jî ev ne mazeret e. We behsa şehadeta hevalê Merwan kiribû. Rast e. Hevalekî gelekî hêja bû, birayê me bû. Helbet em pê êşiyan. Lê di encamê de ew jî hevalekî me bû. Em di nava şerekî dijwar de ne. Rojane şehîdan didin. Di roj û cihê pêwîst de em hemû amade ne. Me wate dayê ew jî xistî hinceta mezinkirina tekoşînê. Soza me dayê hemû şehîdên qehreman pêkanîna xewn û xeyalên wan e. Hevalê hêja, mirov dixwaze gelek tiştên din jî bîne ziman. Lê me ev rêbaz ceriband, nizanim ka wê çiqas encam jî bigire. Bi hinceta vê nameyê jî me xwest em jî ji malbata me ya hêja re silavekê bişînin û xwe bigihînin we jî. Ji beriya ku biqedînim navê çend hevalyan ez ê binivîsînim. Yên ku me me nivîsandî jî ji kerema xwe re tu jî li ser wan temam bike. Silav û hezkirin û rêzên me ji hemû hevalên hêja re bêje. Hevalê Serdar Gûyî, Cotkar Rojhilat, Şaristan Amed Dogan Kobanê, Pîr Elî Ango Ersan Nazlî Er, Bedirxan Şahîn Varto, Jîr Argeş Serhildan Erzirom. Hevalên ku niha navên wan têne bîra min ev in. Em we hemû hevalan bi dilên çiyayî hembêz dikin, silav û rêzên xwe pêşkêş dikin. Di tekoşîna we de serkeftinê dixwazin. Heval em ji hemû jî baş in. Hevalên têne zanîn jî silavên taybet ji we tevan re dibêjin. Hevalên li gel me hazir in jî yek bi yek silavên xwe ji we re gotin. Bi hêviya ku di demeke nêz de em li wargehên azad hev hembêz bikin, bimînin di xweşiyê de serkeftin. Bi silav û rêzên şorişgerî 26 Cotmeha 2023 Şahîn Amed, Wargehên Azad. Tema guhdarên hêja jî me li nameya Şahîn Amed ya ku ji bo Bulent Kaya bi nasnav navdar Amed şandiye. Niha jî em ê vegerin stûdyo, em ê hewl bidin bernama me jî ber dawî dide diçe hevalê Zerdeşt bi kurtî hinkî berxwedana ku li girtîgehê cihê gotmayê berdewam bike û eger peyama te ji bo girtiyan jî hebe tu dixwazî silavê xwe ji bo hevalên te ku li girtîgehan manin dikare bi kurtî di çend deqa de wana bîne ziman. Belê ez wek encam vê dikarim bêjim ez pêşî Wê bêjim 45 sal derbas bûn ser damezrandina PKK'ê re. Em dikevin sala 46 a. Vê minasebetê ez damezrandina partiyê li hevalê zindana hemû a pîroz dikim. Serkeftinê ji wan re dixwazim. Ez dixwazim tiştekî din bêjim ew jî ev yanî heval di bin îzolasyoneke giran de ne ji derve zêde agahiya wan nîne. Belê. Halî li derve çi dibe çi nabe nizane yanî. Nizanin ewna. Belkî heta cihekî car car re hin daxuyanî ji aliyê malbata ve tên ragihandin li bo wa. Lê belê ev têr nake. Ema ez dibêjim heval bere ji vir di vê xalê de musterîh bin. Yanî Ez emîn im zaten tu heval li pêvajoyê û li pêşketinê ku li derve çêdibin di çavê ragihandina şerê taybet de re nameyzênin. Destpêkê vê parzûnekê vê derbas kin ya rast ev e zaten. Tiştê ku tê kirin jî ev e ez ji vê bawer im. Lê belê bere baş zanibin kî ti tişt weke ku li wir tê ragihandin nîna. Belê. Rewş pir pir cuda ya. Tevger di rewşeke xurt de ya. Sala bîsta de, sedsala bîsta de bayê bolşewîzmê li dinyayê digera. Dinya heme xistibû bin bandora xwe de. Sala 21 jî îşaretê pir xurt hene kî ku wê ev ba Navê were guhertin, navê vî bayî bê bayê apoîzmê. Heval bira vê baş zanibin, yanî bandora tevgerê li ser gelê cîhanê pir pir zêde bûya. Bi sînorê Kurdistanê ve bi sînor nemaya, bûye tiştekî hereketeka, felsefeyek ya da fikriyateke gerdûnî û ev hêdî hêdî bi ew dibe, yanî bi şikil digirê, form digirê û şênber dibe yanî. Di demê pêşiya me de em emîn in ku ev pêşketin wê hê bêtir xurt bin, derkevin pêş berê gelê cîhanê, însan û em tev em ê vêna bibînin. Lewra ez dibêjim ber heval musterîh bin di vî alî de. Yanî tiştê ku ji li wir em pê elam dibûn û tiştê ku li derve heyî Di navbera we de nakokiyek yanî tersik ke pir mezin heye. Yanî ew. Girtîgeh di vî alî de hinekî xwedî dezavantaj in. Pêwîst e ku va va dezavantaja bêhtir dahorînin, bibînin. Feqat ji pêşketina tevgerê jî emîn bin, ti carî weke îro tevger di vê asê de bihêz nebûye. Belê, em gelek spas dikin Rojnameva Zerdeşt Elî ji bo ku tu hatî û di stûdyo beşdar dibî. Belê, guhdarên hêja bernameya me ber bi dawî vê diçe. Berî ku em bernameya xwe bi dawî bikin, Em spasiya xwe ji bo hevalên ser teknîkê, hevalê welatê Depî, ez Mistefa Rîzan jî silav û rêzê xwe em pêşkêşî we dikin. Guhdarên hêja, bernameya me diqede heta roja pêncşemê di saet yazdan li gorî dema Ewropayê, di saet sêzdan li gor dema Amedê. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Sersala PKK ez va dinêrim milyonan însanê Kurd pir xort pê re ne, bi zanebûn, dil û bawerî pê re ne. Hûn jî pir tişta dixwazin e, bira bixwazin. Çiqas dixwazin bira wiqas xwe bi yek kin. Çiqas xwazkirina yek wiqas şer bikin û çiqas şer dikin jî wiqas welatê xwe bigirin, azadiya xwe bigirin. Dîsa ji weke re selam û serkeftin. Hepsa diyar Bekir dayê pir çetin e. 101 sal ceza dayê li min birine. Ero maskê min Êra Radyoyê Dengî Gel e. Zindan warê şêra bûn, hîro bûye bertelek. Zindan warê şêra bûn, hîro bûye bertelek. Malê xwe da razane, kesa ji wan tune bû. Malê xwe da razane, kesa ji wan tune bû. Rabin ciwan rabin, xewa mirinê şiyar bin. Rabin ciwan rabin, xewa mirinê şiyar bin. Heyfa qîz û xortê me, bin tecrîdê manin. Heyfa qîz û xortê me, li bin tecrîdê manin. Ma çima hûn nabînin, hûn kur û ker dimînin. Ma çima hûn nabînin, hûn kur û ker dimînin. Heyfa jin û mêrxasa hûn li erdê dihêlin. Heyfa jin û mêrxasa hûn li erdê dihêlin. Radyoyê Dengê Gel, dengê tu yê hawlatiya. Va salna ji bo miletê Kurd rastî destpêkê baş e. Wexta me bi komeka biçûk bi dest vî xebatî kirî li Kurdistanê bi nêvî Kurdayetiyê pel nediheziya. Dijmin heta dawiyê hakim bû û hukmê wî li ser fetisandina Kurd bû. Ji navenda nûçeyan Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 23 Mijdarê 2023 pêncşem li Brukselê saet 12 li Amedê 14 guhdarên hêja Em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin lê pêşî çend ser nûçeyên me. Belê parêzerên Rêber Apo ji bo hevdîtinê serlêdan kirin. PKK bi daxuyaniyekê salvegera damezrandina Partiya Karkerên Kurdistan PKK sisila pîroz kir. Paşkê ji ber çalakiyên serketî li dar xistin gerîla pîroz kir. Jin bi boneya 25 Mijdarê roja tekoşînê li qadan e çalakiyan dikin. Dewleta Tirk navê HDP ango Partiya Demokrasî û Wekheviyê qebûl nekir. Rêveberiya Xweser got di êrîşan de du welatî şehîd bûn, 50 birîndar bûn. Belê guhdarên hêja niha jî berfireh bultena me pêşem berê xwe bidin hevdîtina parêzeran parêzerên Rêber Apo ji bo çûna Îmralê careke din serlêdan kirin. Ev bû sû du meh in ji Rêber Apo agahî nayê girtin. Herî dawî 25 Adara 2021 Birayê wî Mehmet Ocalan ji bo çend deqeyan pê re bi telefonê axivî. Ji wê demê ve parêzer û malbat bi sedan carin ji bo hevdîtinê serlêdanê dikin. Serlêdan bi bahaneya cezayê dîsîplînê têne redkirin. Parêzerên Birî Hiqûqê Esad Salê, Rêzan Sarica, Raziye Ozturk, Faîk Ozgur Erol û Mazlûm Dînç ji bo bi Rêber Apo re hevdîtinê bikin, serî li ser Dozgeriya Komarê ya Bursê û Midûriyeta Girtîgehê Îmraliyê dan. Parêzeran her wiha ji bo dîtina Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Veysî Aktaş jî heman serlêdan kirin. Belêm niha ji berê xwe bidin çalakiyên 25 Mijdarê Bêrîtan Güneş li Silopya di panelê de axivî û wiha got, Bêyî jinan û paradîgma Abdullah Ocalan cîhan naguhere. Li navçeya Silûpiya a Şirnexê Tevgera Jinên Azad Têja di çarçova 25 Mijdarê de panela tecrîd û qirkirina jinan li dar xist. Parlamentera HDP'a Mêrdînê Bêrîtan Guneş yek ji panelîstan bû. Bêrîtan Guneş li hemberî her cure polîtîkayên şîdetê, Berxwedan û tekoşîna jinên Kurd destnîşan kir wiha got, Îro bi hezaran jin têne kuştin û kujerên wan bê ceza dimînin. Ev kujer hêza xwe ji dewlet û polîtîkên bêcezahiştinê distînin. Keda jinan têne binpêkirin, bi her awayî êrîşî dibin ser jinan. Bi polîtîkên qirkirina çand û ziman dixwazin Hebûna me bi me bidin jibîrkirin. Bêrîtan Guneş bal kişand ser tecrîda li ser Rêber Apo jî wiha got, Birêz Abdullah Ocalan li dijî van polîtîkayan hêza çareseriyê ye. Îro bi saya paradîgma Birêz Abdullah Ocalan têkoşîna jinên Kurd li her deverên cîhanê hatiye naskirin. Heke pergala cîhanê biguhere ev dê bêyî jinan û paradîgma Birêz Abdullah Ocalan çênebe. Belê guhdarên hêja em dîsa berê xwe bidin çalakiyên 25 Mijdarê roja tekoşina li dijî tundiya li ser jinan û em ê hewl bidin ku dîsa bi van çalakiyan behsa tekoşina jinan bikin. Em berê xwe bidin Colemêrgê. Jinên Colemêrgê gotin tekoşina Mîrabel û Sareyan wê bidome. Jinên Colemêrgê diyar kirin ku wê bi boneya 25 Mijdarê roja tekoşina li dijî tundiya li ser jinê ew ê bi felsefeya Jin Jiyan Azadî tekoşina xwe mezin bikin. Aktîvîsta Tevgera Jinên Azad Têja Şadiyê Kirmizigul got, Têkoşîna ku jin didin ji Sareyan, Nagîhanan û Jîna Emînî tê, wê ev têkoşîn bidome. Yanî wekî hîn jî dizanin em ber 25 mijdarê diçin wekî jin. Rastî rojekî dîrokî ye, rojekî tarîxî ye. Yanî li hemberî zordariya li ser jinê, şîdeta li ser jinê, tundiya li ser jinê roja tekoşînê ye. Ema wekî em jî dibêjin tenê rojek nîne yanî her roj jin li hemberî vî zordariyê, li hemberî vî tundiyê tekoşîn dide. Yanî ev tekoşîne ya rojekê ya du roja nîne. Ev tekoşîne ya hezar salî ye ev jine. Li ber xwe dide. Me em bêjin ev tekoşîna tekoşîna Sara ye, tekoşîna Nagîhan Akarsel ye. Ev tekoşîna tekoşîna Jîna Amînê ya Rojhilatê Îranê dest pê kire. Ev denge vê derê jî rabû heya heya îro roja me yanî tekoşînekê bilind e, tekoşînekê pîroz e yanî. Wekî hûn jî dizanin li her derê cîhanê işte Zordariya li ser jinê yanî tundiya li ser jinê xilas nabî. Wek xeberdara jî wek nûçeya jî em temaşe dike li her derê jinek li aliyê pergalê ve tê qetilkirin, li aliyê hişmendiya mêrsalariyê ve tête tacîzkirin, tête tecawizkirin. Yanî em dixwazin li hember wê şerê taybet jî yanî tekoşînekî bidin. Hişmendiyekî çawa tekoşîna jinê ve hezar sal e, 500 sal e berdewam dike, hişmendiya mêrsalarî jî eynî wisa ve 5000 sal e wisa berdewam e. Ku derê jin bin zordariya zilam de be em bangawaziya me ev e, bila xwe rêxistin bike, bila mucadele bide, bila tekoşîn bide. Li bin Vê zordariyê, bin vê tundiyê, bin vê şîdetê bila derkevin. Hem çi bikin bikin, em yê derkevin, em ê hevalên xwe jî rêxistin bikin, em ê tekoşîn jî bikin, em ê dengê xwe derixînin, hem nikarin îrada me, dengê me, hebûna me tune bikin. Heval jin gil bidin di hevalên ser tek. Merhaba. Merhaba. Hûn weke jinên ciwan şideta li dijî jinê çawa şermezar dikin? Em hemî dizanin heval ku dîroka koletiya jin pir kevnar e. Em jî serokatî dibêje eger jin azad nebe civak azad nabe. Em jî dizanin pir mînakên me yên hene mîna Şehîd Arîn, Şehîd Zîlan, Şehîd Birîtan ji hemû dinyarê re bûne mînak. Em jî di vê rojê de dibêjin gerek her jinek di cîhanê de mafê xwe bixwaze. Em jî weke jinê Kurd em di vê rojê de çi dibe bila bibe em dibêjin gerese jin azad bibe. Di dawiyê de dibêjin jin jiyana azadî û spas. Bilin berê xwe bidin Başûrê Kurdistanê rêjakê jî li Ranya derbarê tundiya li ser jinê semîner da. Semîner li Pirtûkxana Seyîd Ehmed a Başûrê Ranya bi dirûşma bi felsefe jin jiyana azadî têkoşîn berdewam e pêk hat. Endama Rêveberiya Tevgera Azadiya Civaka Kurdistanê Sara Rêza di semînerê de wiha got, Li her cihê ku şer heye, xizanî heye, aborî xirab e û şîdeta li ser jin û ciwanan zêde dibe. Li Rojhilata Navîn her tim şer û xizanî heye. Îro jin ji alî eqlê mêrê desthilatdar û îslamiya siyasî ve ji maf û jiyana azad bê par hatine hiştin. Medya dîjîtal û ragihandinê jî bûye parçeyek ji vê sîstema qirêj. Ji ber vê kampanya pêşîgirtina şîdetê û hişyarkirina jinan erka her kesî ye. Sara Ehmed di dawiyê de jî wiha got, Rêxistina Jinên Azadiya Kurdistanê rêjak piştî destpêkirina kampanya pêşîgirtina li şîdeta li jinê li bajarê Silêmanî, Kerkûk, Germiyan, Ranya, semîner û çalakiyên cûr be cûr pêk anîn. Wê di rojên pêş de jî çalakiyên xwe bidomîne. Bi vê nûçeyê jî em berê xwe bidin Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê bi boneya 25 Mijdarê Roja Jinan a Cîhanê li Kantona Şehba dayikên Aştiyê Kantona Şehba û Efrînê bi hev re daxuyaniyek dan. Di daxuyaniyê de hate gotin pergala serdest a mêr di nava krîzekî giran de ye. Mirina jinan tê wateya mirina jiyanê, mirina civak, ehlaq, çand, xweza, evîn û edaletê. Rêber Apo girîngiyeke mezin dida ji azadiya jinan û di vî warî de dibêje bê azadiya jinan civak azad nabe û heta jin azad nebin Kurdistan azad nabe. Belem berê xwe bidin berxwedana girtiyan Semîre Dîrekçî ji girtîgeha Kulê ye peyamek şand û got bi têkoşînê em ê jiyaneke azad bi dest bixin. Semîre Dîrekçî 26 sal in girtiye û bi boneya 25 Mijdarê roja têkoşîna li dijî tundiya li ser jinê li girtîgeha jinan Amedê peyamek şand di nameya xwe de pêşî li ser tecrîtê disekine û vê nirxandinê dike. Piştî Rêber Apo bo komployan anîn Tirkiyê dewlet hîn zêdetir berê xwe da girtîgehan. Tecrîtekî giştî pêk anîn. Vê tecrîtê bandor li Tirkiyê tevan kir. Welat kirin girtîgeha servekirî. Hewl didin bi zextan girtiyan teslîm bigirin. Berê şansê tehliyeyan hebû lê niha tehliye têne astengkirin. Hevalên nexweş Ji ber şertên girtîgehan jiyana xwe ji dest didin. Sedema vê jî şert û mercên giran ên li girtîgehan û polîtîkayên dijminahiya dewletê ye. Dema hatim girtin tu nexweşiyê min nebû. Niha pênc sal in bi nexweşiyên giran re têdikuşim. Dadgeriya leşkerî ez darizandim û cezayê muebetê dane min. Tu wijdan vê qebûl nake. Semîre Dîrekçî got, Ji bilî berxwedanê rêyekî din nîne û wiha domand, Em 25 Mijdarê bi teror û tundiya mêran pêşwazî dikin. Divê bi rojek Divê bi rojek sembolîk ev têkoşîn bi sînor nemîne. Em jin li ku dibin bila bibin bi her cureyê tundiyê re têne rûbirûyê hev. Pergala serdest a mêr li pêşê me ye. Divê ji li ji bilî berxwedan û têkoşînê rêyekê din nîne. Ji her demê zêdetir bi qasî bêderfetiyan derfetên me hene û em jin tiştekî wiha ku winda bikin nîne. Lê jiyan û cîhanekî azad a em qezenc bikin heye. Ev jî Bi tefaqa jinê ya demokratîk pêkan e. Em bi hêza ji têkoşîna mafdar û rewa digirin, di rêya Sara, Bêrîtan, Zîlan, Besê û Semayan de dimeşin, bang li hemû jinan dikin, xwedî li dîroka têkoşînê derkevin û li ber xwe bidin. Belê jinên Başûrê Kurdistanê jî gotin ji ber nebûna rêveberiya li dijî şîdetê nikarin giliyê xwe tomar bikin. Li Başûrê Kurdistanê zagonên jine bo parêzin nîne, ji ber vê jî kuştina jinan û şîdet her diçe zêde dibe. Berpirsa beşa jinan a rêxrawî Nîwe Hêro Wekîl û Hêro Wekîl Şehen û Derûnnas Şehîn Omer axivîn û gotin, Nebûna sazî û zagone jinê diparêze, kuştin û şîdet li Helepçe her diçe zêde dibe. خۆ ئێمە هەموو ساڵێک و هەموو جارێک هەموو ڕۆژێک ئەمەمان وتووە کە هەڵەبجە هیچ بەڕێوەبەرایەتیەکی تیا نییە، هیچ شوێنێکی تیا نییە کە ئەو ژنانەی توندوتیژیان بەرامبەر ئەکرێت بتوانن بچن لەوێ سکاڵا تۆمار کەن. بۆیە هەمیشە هیچ ئامارێکمان نییە، ئەو ئامارانەیش هەیە یانی بەڕاستی ئەوە نین کە تۆ بتوانی ئیشیان لەسەر بکەیت. بۆیە هێشتا ماویشمانە کە بۆ 25 نۆڤەمبەر بۆیە ئەکرێ لەو ڕۆژایە زۆر جار داتاکان بڵاوەکرێنەوە بەڵام بەداخەوە ئێمە هیچ شتێکمان نیە بەڵێ تۆ لە هەر شوێنێکا لە هەر جێیەکا بی کە ژیان هەبوو ژیان بەردەوام بوو حەتمەن توندوتیژیش بەردەوامە بەڵام ئێمە ئەکرێ بڵێین لە چاو پارێزگاکانی تر هەڵەبجە کەمتر حاڵەتی توندوتیژی تیاترە و یەک ئەمە حاڵەتێ حاڵەتێکی تریش پەیوەندی کۆمەڵایەتی لە هەڵەبجەیە پەیوەندی کۆمەڵایەتی زۆر بەهێزمان هەیە، بۆیە گەر هەر ژنێکیش توندوتیژی بەرامبەر بکرێت ناتوانێت بڕوات یان سکاڵا تۆمار کا لەبەر نەبوونی ئەو شوێنە و ئێستا ئەگەر هەر ژنێک توندوتیژی بەرامبەر بکرێت ئەبێ بچێت لەلای پۆلیس سکاڵا بکا. ئەوەی جێی نیگەرانیشە ئەوەیە کە لێرە تا ئێستا ماڵی داڵدەدانمان نیە بۆ ئافرەتێک کاتێک ڕووبەڕووی کێشە و گرفتێک ئەبێتەوە و لە هەمان کاتا بەڕێوبەرایەتی توندوتیژیمان نیە بەداخەوە کە زۆر زەرورە هەبێت. قەیچەکە با ئێمە هەمان بێت و ساڵانە کەسی تیا تۆمار نەکرێ بەڕاستی یعنی وەک مادەم کە پێویستە هەبێ با هەبێ بەڵام کەسی تیا تۆمار نەکرێ کاین توندوتیژی زۆرن بەڵام ئەوانەی کە زۆرترین باوە لە ئێستاە جاران زیاتر توندوتیژی جەستەیی باو بوو بەڵام ئێستا توندوتیژە دەرونیەکان جێی توندوتیژی جەستەیی گرتوێتەوە لە بەرەوەی ئافرەت هۆشیاری ئەوەی هەیە کە سکاڵای خۆی بکا ئەگەر توندوتیژی جەستەیی بەرامبەر بکرێ بە ئاساوارەکانی جێ ئەمێنێ بەڵام زیاتر هۆکاری توندوتیژە دەرونیەکان و توندوتیژی ئیهمالکردن کە.